Seyda Hangisi de? Saide, Davude, Emine. Emine küçük. Ne Ramazan bile keyfe xwe. Der xwe dil evim çend dera kursiye. Ne niha ferqa xwendina serdêfê meha Ramazanê dîtir zerre xeracê xey niha. Sê tinîne. Nîva heta paşî vê ka saetê hejme çend saet. Nizanim. Ne we? Heta nîv dirazim. Nêzîkê nîv. Ê ku bixwazin hevdal daha jî dirabin. Xwe heta wextê paşî ve paşî ve wextê meca xwe tun dirazim. Ne heta paşî ve xwîne. Neçe tabii. Bu rojê Perê çi ji man nerazan. Eger şu canı şey ben bu. قلت وين كي ترى مباراة شمالات ولا حبيبي اشترى قلت كنت زحفة قلت خوش ويجينا كي خوش ويجينا كي Kerem Kan buyurun. Merhabalar, nasılsınız? Merhaba hanım hanım. Siz nasılsınız? İyisiniz? Nereden, nereden? Sağ olun, iyiyim. Nereden? Ben Mar- Mardin. Nerelisin? Mardin, Mardin. Mardin. Mardin'e selam olsun. Mardin, Midyat. Hanım sen, sen nerelisin? Ankara'dayım ben. Hanım hanım. Kat karı kırak ve çireci bir. Buyurun sormak istediğiniz sorular var mı? Ya öylesine bir yayında dolaşıyordum bakalım dedim. Mele yazıyor. Kesin ya yabancıdır ya da Evet. doğuludur dedim. Ay, Mele ne demek biliyor musun? Bilmiyorum ki. Ne demek? Mele Kürtçe'de hoca demek. Anlamadım. Bir daha söyler misin? Mele hoca demektir. Hoca demek. Hoca. Hoca. İmam, imam, hoca. Evet, Yayının donuyor birazcık da o yüzden. evet. Nasılsınız? İyisiniz Ya, inşallah. internette bakayım. Sağ olun. Buyurun sormak istediğin dini sorular varsa buyurun soru sorabilirsiniz. Teşekkür ederim. Öylesine bir eee, merhaba diyeyim dedim. İmam. E, o zaman ben bir soru sorayım. Müsaaden var mı? Ama yok sorma vallahi başım ağrıyor. Hastayım bugün o yüzden. Sorma hocam ya. Sen bana bir Yani- nazar duası yapabilirim hocam. Şimdi nazardan korunmak için nazardan korunmak için ilk önce Allah'a tevekkül etmemiz gerekir. Tabii. Tevekkül. Aynen. Sonra Kul a'udhu bi rabbil felak ve kul a'udhu bi rabbin nas. Kur'an'ın son iki suresi vardır. Bu sureleri okumak inşallah Mekan hoş geldin. Aleyküm. fayda verir. Yani her başına gelen bir şey illa nazardır. Öyle o düşünceyi kafandan atacaksın. Yani nazar öyle kolay kolay nazar olmaz yani. Anladım hocam. Evet. Teşekkür ediyorum hocam. Ve, evet. Teşekkür ediyorum hocam size. İyi yayınlar diliyorum. Kendinize çok iyi Tamam bakın. soru sormama müsaade etmedin. Sana soru sormama müsaade etmedin. Hocam vallahi başım ağrıyor. Bilemeyeceğim bir şeydir şimdi. Yayınımda da E, birileri var. başına O yüzden ağrıyor, o zaman telefonu tamamıyla kapat, istirahat et. Neden telefonla meşgulsün? zaten şimdi kapatacağım da biz sizi alayım dedim. Kapatacağım zaten. Öyle haydi Allah rahatlık versin. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Melek gel temaşa bana. İşte öyle şey. ha. Belê, hevalê Hesen, birayê Hesen e, pîrek jî. Pîrek jî ê salih hena, ê ji Xwedê tirs hena, ê welî hena, qencê Xuda hena. Pîrekê xirab jî hena, pîrekê qenc jî hena, zilamê qenc jî hena, zilamê xirab jî hena, yani pîrekê salih hena. Lê belê pîrek e, nebûne pêxember, Xwe Teala pêxembertî ji pîrekan neşandiye. Heval e, gotiye çima va pîreka têne weşana zindî. Ê heval Mana wî jî ebdê Xwedê ne ihtiyaca wa jî heye ku em İslamê ji wan re teblîg bikin. Ev ê tenê müsaade nekir ku ez pirsa jê bikim. Nexwe ev qasê va qasê dinê müsaade dikir yanî min pirs ji wa dikir, wa pirsê xwe dikir vê tenê. Pirs qebûl nekirin. Naxwe ew qasê dî qebûl dikin yanî. Ama yeke tenê jî pirsekê bike îstîfadeyê jê bike bes e yanî. Belê. بسم الله الرحمن الرحيم رب عالمي di suretê Mayî de ayeta di dua de wiha emr û fermanên me dike. بسم الله الرحمن الرحيم Dibê we teawenu alel birri ve teqwa. Alîkariya hevdû bikin li ser qenciyê û li ser teqwayiya Xuda. Qencî çi bû? Ey xwe Teala dibê leysel birra en tuwellu wucuhakum qibelel meşriqi vel mexribi welakinnel birra men amene billahi. Qencî çi ya? Ew kesê ku îmanê bi Allah Teala bênê. Ha qencî ev e. Îman anîn û baweriya bi Allah Teala. Dibê ku li ser vê îman û baweriyê li ser vê qenciya malîkariya hevdû bikin û li ser teqwayiyê em alîkariya hevdû bikin ku em teqwayiya Xuda bikin. Teqwayî çi bû? Tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Fehmû? Wela teawenu alel ismi vel udwanî. Û li ser gunehkariyê, li ser bêemriya Xwedê û li ser neyartiyê alîkariya hevdû nekin. Divê ku di tişta qenc û baş de alîkariya hevdû bikin. Wettequllah û teqwaya Xwedê bikin. İnna Allah şedidul iqam muhakkak azabê Xwedê dijwar e. Teqwaya Allah Teala bikin. Teqwayî çi bû gelî temaşevana? Tişta ku Xwedê gotî bike bike, a ku gotî neke neke. Hevalê Ehmed ser çavarê Xwedê ji te razî. Be. Ji midyatê gotiye heta Xelîla silafa çêvê Xwedê ji te razî be em jî ji te re jî ji hemû temaşevanê xwe em silafa dişênin. Hevalê Fenero gotiya tê me destê te tu ber destê menayê xwe. Kerem kam. Gelî temaşevana. Mesela ev ayet zaf ayeteke balkêş e. Divê ku em ser bisekinin. Îro di TikTokê de tişta qenc jî heye û ya guneh û heramî jî heye. Em karin bikin ku ev qencî bela jî bibe û em karin bikin ku xirabî jî bela bibe. Îro di TikTokê de yekî vanê fehş û çepel û bêedeb û pîs vîdokê çê dike çiqa însan vîdwa wî begen bikin bêhtir dikeve keşfetê de. Ava em dibine sebebê ku ew vîdeo di keşfeta TikTokê de digihê hezar însana milyona. Ava me li ser vî gunehî me alîkarî kir. Rabbê alemê dibê di tişta guneh de alîkariya hevdû nekin. Ya yekî fehş ku zilam xwe weke keçika lê dike, keçik xwe weke zilama lê dike. Pîrekek bêedeb bêheya vîdeokê çê dike û tabêjê TikTokê de. Milyon însan wê begen dikin, begen. Kavayî bê sebebê ku ew vîdeo bela dibe. Di nava saetekê de ha niha van fenomenê TikTokê vîdeoke tenê çê dike di nava saetekê de 40,000 50,000 begenî jê re tê begen. Yê ku ew begen kiriya ew jî dibe şirîkê wî gunhî. Lewra bi begena wî re ew vîdeo digihê milyon kesa dikeve keşfetê de. Fêmû. Vîdeoa qencê ya îslamî canlı yayına ku îslamî bê em wê têxine keşfetê de. Em wayê fehş û çepel û pîs nehêlin ku têkeve keşfetê de. Ku teliya me tê de hebe, behra me tê de hebe em jî şirîkê wî gunî ne. Belê kerem ka hevalê Ehmed pirsa xwe bike. Ê naxwe wekî ku wilo ye li ser tişta qenc û baş e malîkarî hevdû bin. Dibê ku em barê zewacê sivik bikin. Wexta ku keçik zêde zêra ji xwe re bixwazê yan bavê keçikê nextê qelen bixwazê eva barê zewacê giran dibê. Fehmî? Ev yutqunmak çiye heval? Divê ma yutqunmak, yutqunmak çiye divê ma rojiye nizanim yutqunmak. Yutqunmak çiye? Ha. Tu belgema xwe da qulpênê rojî xira nabe yanî. Di nava qirikê de ya û te da qulpan xira nabe lê ku hate nava devê te divê ku tu bavêjî. Belê ev next û qelen heram a. Gelê temaşevan e. Aniha li civatekê me li mêvandarîkê me min xwe bi înterneta hevalekî ve telefona hevalekî ve min xwe girê daye. Wîfiya me ye malê tune yanî. Min xwe bi telefona hevalekî ve girê daye. Divê min xwe elmandiye xwendina Qur'anê lê carna xeletiyê min çêdibin. Tu ji nabê. Wê xeletî çêbin hêdî hêdî heta tu xwe bielmînî. Erê baş e. Filan kes, hevalê filan kes. Belê ev kûçik necis e. Kûçik necis e. Gava şilatiya wî li deverekê ket. Wexta ku şilatiya wî bi deverekê bikeve divê ku em çi bikin? Şeş cara bi avê û carekê bi axê divê ku were şiştin. Wala ez îlahiya nizanim bixwînim. Benê. Avî hevalê ku diyarî ji me re şiyandin manewî ava. Navê wî navekî xerîb e ya çi nav e? Victoria. Victoria. Heval navê te navekî xerîb e. Manê Bilal mana tava. Belê ev PUBG leyistika PUBG jî leyistik kewilo ya ku însan zamanê xwe hemû tiştê keleva jî pûş de derbas dike. Haram e guneh e. Hevalê Ehmed jî mana tava ji bo va diyariyê te Xwedê ji te razî bê. Gelî temaşevana bi xêra xwe du cara wilo car carna bi telîka xwe li ser hev ser hev li ekrana telefonê xin. Bila bi tevê keşfetê de. Tu karê fitra xwe bişênê bajarekî dî jî wî serê dinyayê çêdibê. Dibê ku em bi rojî bin em li mêj nekin ma qebûl dibê yan ne. Ya û rojiya te dîsa qebûl dibê. Lê ji bo ku tu li mêj nakî dî gunhên mêjê stû te de ya. Li mêj bi serê xwe ferzeka, rojî bi serê xwe ferzeka. Yani eleqa wa pev nîne. Her du jî emrê Xwedê ne. Zekat li kê diçê? Li feqîra diçê, li miskîna diçê. Diriya Xwedê de, cîhad û xebata diriya Xwedê Teala de. Li deyndara diçê, rêwengiya diçê. Li esîr û bindesta diçê. Wan kolê ku Seyîdê wa dibêjê hilqas pera bêne deqen ez te azad bikim. Ha birayê mo zekat lê diçê. Ha zekat mo karê bide birayê xwe. Ya insanê şofêr bê vanê ku daîm dirya de na karê rojî negir. Yanî kî rêwengî bê ku mo rêwengî bê dirya de karê rojî negirê. İnsanê musafir karê negirê. Nexêr bav nikare zikatê bide kurê xwe. Ferhat zêde neştexile. Ferhat. Hevalê Firûdî. Hevalê Firûdî kerem ke were hingî çaxên me jî bû min nikarîbû. A niha were qemerayê bişêne. Hevalê Firûdî min ji te re soz dabû kerem ke were. Hevalê Firûdî were. Belê ezabê qebrê heye. Xeswa min hov, erê min karê zikatê bidê xeswa xwe. Xezûrê xwe. Ma xwedîkirina wan ez tu te de ya. Belê hevalê Firûdî çi bû navê wî? Firûdî. Çima xwe divê înternet çima zeyîf e ya? Belê gelî temaşevanan. Nexêr mo zikatê nadê keça xwe û kurê xwe. Var baş ser çavaran wisa. Mesela şîreta ku Luqman pê Hezretî Luqman li kurê xwe kiriye. Ji xwe şîreta wî ya ewil ku Luqman li kurê xwe kiriye gotiye ya boneyye la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Ey kurkê min û şirîka ji Allah re çêneke lewra şirk zulmeke mezin e. Şirîk çi ye? Ku ji xeynî qanûna Xwedê miho qanûn û nîzam û sîstemeke din qebûl bike ev dibe şirk. Heqê hakimiyetê miho ji Xwedê bistêne bide hinek însanê din ê ev jê re tê gotin şirk. Û şîreta diduwa gotiye ey yay kurkê min û li mêja xwe bika û emrê bi qenciyê bika û men'a ji xirabiyê bika û sebir bike li ser belayê ku hatine serê te. Evana îşekî mezin e, tiştê mezin in. Ev insanek taxmê dinanê xwe derxê rojiya wî xira nabe. Çima wê xira bê? Ya wana dêwbav meylê û ferqê navbera zarwê xwe de bikin ne baş e guneh e yanî divê ku ferqê meylê nekin. Ya ku ne bi dilê pîrekê bê û zilamê wê ya hineke din zêrê wê jê bistêne heram e guneh e yanî divê ku jê nestêne. Ya hevalê genco ji Hezexê bezî 14 salî me nikarim rojê bigirim ya çawa tu nikarî rojî bigirê ya ê 12 salî vaye li gundê me em dibînin rojî digirin ya. Ê 13 salî digirin. Çawa tu nikarî? Wî jî divê heyva henê biharî de ê 10 salî vaye min dîtin digirin. Ji xwe tu nagirî. Farza rojî bigira. Ya wextê ku ne bi dilê te jî bê tu ji fêhêtiya ji eyba bi zorê tu bidê dîsa ji warek guneha. Yani tu tiştekî ji yekî bixwazê tu zanê ku bê dilê wî ya ji fêhêtiya ji eybiya didê dîsa tu bigirê guneha. Aleyküm selam. Hûn nikarî zekatê bidê kurê xwe. Amalê Hemza ser çavar enûsenim. Neşter azî. Ya zêrê jinikê ê ku xwe ve bike. Otê ku jinik zêra xwe ve bike zekat lê nakeve. Lê otê ku xwe ve neke zêrê xwe hûr kiriye yan daniye ba dikana zêrker ji xwe re hilandiya awingî zekat lê dikeve. Tamam. Erê insanê ku mo fitra bidî de mecbûr e ew jî fitra ya insanekî feqîr bê. Zekat û fitra lê diçê lê ji bo ku feqîr e êdî tu bê wela bila fitra nedê na ew jî mecbûr e fitra xwe bidê. İnsanê feqîr jî Muhammed têra fitrê wî ma di mana wî de nîna. Got xwarina wî wê rojê têra rojekê xwarin di mana wî de hebe mecbûr e fitra xwe bidê. Deyûs kî ye deyûs? Deyûs ew zilamê ku li ser namûsa xwe, pîreka xwe, jina xwe, keça xwe, xweha xwe nexeydî. Tiştê fahş û çepel û bêedeb li gorî İslamê ziddî İslamê bikin û nexeydî ne xema wî be deyûs e bênamûs e. Ya dibê rojî nagire lê ez digirim behsa mêrê xwe diket bê qeyem jinika. Dibê mêrê min rojî nagire lê ez digirim ma ez jî gunehkar dibim an na. Ya çima gunehkar bê? Lê go jin rojî negirê û mêrik behesênê guneh stû mêr de ya. Dibê go mêr dengê xwe lê bike pêde bixeydê. Lê gava mêr rojî negirê tu guneh stû jinê de nîne ma jin wê çav bike. Ha bila jê re bêjin û bila xwarina wî hazir neke. Mêrê go rojî negirê bila jinik jê re xwarinê hazir neke. Ha wexta go lêxê zanibê wê îşkence lêkê wê lêxê îdî hingî bila hazir kê guneh jê re tune. Mustafa Lezîn re îşkanî Ali Mustafa. Masum. هي اللي زيارة اشتغلنا بيه معصوم. معصوم شو اشتغلوا الناس مش معصوم. Ya insanê ku dirê de bê birê bikeve karê musafir bê yanî rêwengî bê î dirê de bê karê rojî negirê. فين؟ لقمان ويجي يربطوه. دول مشكلة ولا؟ يعني معصوم قوم بعصابي. ترخب هذا هذا بمعنى فلان ذي القص أرزاق بين الجمهور وفي باشن كزيد ما انا نورمال او الناس كانت جديد. لا هو ارزاق شهر ما كده. عارفين. أبي عطان. اما خوي ما قال. أبي لذيذ لذيذ. Ev Bitcoin harama genî temaşevana. Bitcoin necaz. حاجه زبيله هي قام مش هم ياخذ شيء دين مغسل ديوان مغسل يروح التلفون بيوري شاكا ما بغوا تمام وبيجي ناس. حاجة زول أبي يجيب غلط النهاية. لكن ناس ما ما يخلي يقول خليلي. Bila hecî mala xerîbe. Hacı bey başa. İdi ew İdi got gomoti ma'aselam çi medresa lazım bişêne û carê sen bes ma'aseme demek ki çi hebiş var. Konuşma bu ma'asem wekilê goti goti çi be hebiş. Müşkil işler bir şey. He. Lokman o got, mij Lokman o ne got. Ya vega xwendina Qur'anê tu mana wê Tirkî, Kurmancî, tu meala wê, mana wê, tefsîra wê bixwînê baş e. Lê got bêzê eynî erebiya wê bi herfê Tirkî xwînim ew çênabê xelet e. Lo neyse. O da o jami mari başa. Yok leziyet şeyine kay erzakı da giş gibi hadi. Çünkü mayet abi Ana pare. Öyle yani. Ama şuna hep lo. Çocuk birinci لازم دم birinci لازم koşunu. Aşkım Mahmudi Mahmudi. Abi Mahmudi Fakani mi? Az götür. Nebê ez ameliyat bû ma nikan rojî bigirim de xwe te şifa ji te re bişên wextê got yani rojî girtin ji te re zerar bê negire yani. Ma tan tübab çıkar. Piyasa ver. Ah. Zahmet mi? Bu çoğu jiyo çoğu çoğu mükemmel değil. Çoğu Mahmud. Bu çaylı. Allah çoğu zaten. De poşet de poşet seçmiş. Çabi niyet böyle. Ya xwendina mevlûdê ne farz e. Lê ne tiştekî guneh jî yani Müslüman civatek ne birûnê û behsa pêxember bikin û heyata wî, wesfê wî, şemailê wî, nîşanê wî bêjin û selawata li ser bidin yani ne tiştekî guneh e. Baş e, xêr e yani. لا بلا ماشي. المنطقة تصيب خربوية صالي وممكن تنادي شو اسمه Gelmeci cevo gelmeci de xırı. لا لا Resmi poşet aldı mı? Belê gelî temaşevan e, bi xatirê we. Em ê weşana zindî bi dawî bikin. Mala we tev daba. Hatta çağırdı. لا ما تصير Yani Cezire bile bu. Yani Belê pîreka bi hemle yan goşîr bide zaroka xwe rojî karê negirê. Piştre wê qezakê. Mecbûr e qezaya xwe jî bike û kefaretê xwe jî bide. Her waktu kefaret şunu pişse ne ne bizim hangi fitre يعني وقت Ne zaman Kilo. Xwedê gelî temaşevan e em li civatekê ne. Êdî hema me hinekî îro kin birin. Qusirê nemizên. Erê, mala we tev daba Xwedê xêra we qebûl kê. Xwedê ji we razî bê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Birayê Muhammed ser çavan aleyhi ve sellem. Musabaj vakti ben musabaj ne yaptım? Ser çavan aleyhi ve sellem. Ümid xêr û xweşê de. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat.